ترسا ji derziyên li dijî Covid-19 em bi pandemiyeke ku dinyaya pêşketî tevizandiye re rûbirû ne. Ew êriş dike, dinya hemû bûye yek, li dijî wê bi şêwazên cuda li ber xwe dide. Di şer de malwêranî pêk tên, can ji dest diçin, xelk feqîr dibin û gelek ensan bi nan û zikê dijîn. Pê re jî bandor li têkiliyên navmirovî dibe û sosyolojiya ensên vediguhere. Pandemiyê ev xalên min hejmartin hemû pêk anîn. Di Asoyê de niha têkçûna vê nexweşiyê naxuye. Heke rojekî ev pandemî ji holê werê rakirin, wê bandora texrîbatên wê yên li ser tenduristî, aborî û çandî demeke gelek dirêj bimînin. Gomanên ji awayê çêbûna Covid-19 şikên ji derziyên li dijî wê yên di nava demeke Kurd de hatin çêkirin û qedexên bi mantiq û bêmantiq serê ensên tevlîhev kirin. Bersevên piraniya pirsên di serê ensên de çûn piştî 5 û belkî 10 salên dî bikaribin werin dayîn. Lê digel her tiştî û her gomanê, pandemiya bi navê Covid-19 heye. Bi ensanan dikeve, mirovan dikuje, liv û tevgera dinyayê ev zêdeyî salekiye tevizandiye. Min vê hefteyê derziya BioNTech li xwe da. Berdekên nas, dost û mirovan ji hev guhertîbûn. Hinek kêfxweş bûn, hinek hesidîn, dilê hinekan bi min şewitî û hinekan jî li gel nerazîbûnê nizanîbûn çi bibêjin. Ez ya xwe bibêjim, piştî çend hefteyekên dî ez ê derziya duyemîn li xwe bidim. Ehtimal e ji ber mutasyonên vîrusê rojekî derziya sêyemîn û ya çaremîn jî li xwe bidim. Dibe rojek were û zanistî bigihê wê qenaetê ku fêdeya van derziyan nebû jî. Lê derzî ji bo min niha hêviya wê yekê ye ku ez nebim sedemê pêketina mirov, nas û dostên xwe ya vîrusa koronayê. Sedemê motivasyona min ev yek e û ji xwe ji bilî vê yekê di halê hazir de ti rêbazên dî nînin jî.